Êvar baş, silav û rêzê min ji we re. Ji xelekeke nû ji diyaloga şevê. Ez Aştî Tîşê me li ser rûpela Yekîtî Mîdya em bi we re ne. Xeleka me îro bi rastî girêdayî mijareke germ e, mijareke ku îro roj her kesekî Kurd Rojavayê Kurdistanê li her derekî pê mijûl e. Mijareke ku bi rastî metirsiyê yan jî xeteriyê li ser çarenûsa kêşeya Kurdî yan jî qediya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dike. Lewma jî me xwest em bikin mijar, me xwest em behsa wê bikin, em karibin bêhtir roniyê bidin li serê, em dawî agahî li ser ew gefê ku Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê dike em nas bikin, piştrast bikin, rastiya wa, cediyeta wa heta kîja derecê ye. Lê berî em dest pê bikin ez hêvî dikim her kesekê ku li me temaşe dike karibin vê vîdeoyê yan jî vê weşanê li ser rûperê xwe parve bikin tam karibin bikin hejmareke mezin ji temaşevana hejmarek xelk bibînin em ê hewl bidin di nava vê diyalogê de em li we jî guhdar bikin wek temaşevan em pirsê we jî arasteyî mêvanê xwe bikin tam karibin ji hemû aliya ve em roniyê bidin Li ser vê mijarê serva gefên ku Tirkiyê bi rastî îro li ser Rojavayê Kurdistanê dike, careke din dibêje ez ê derbasî nava xaka Sûriyê bibim, ez ê derbasî nava deverên Kurdî bikim, wekî her car hinceta ku îro roj teror li ser sînorê min e û dibe ku ez derbas bibim. Em ê bi hev re bizanibin heta çi radeyê îro roj rêveberiya xweser yan jî îro roj wek ku ew dibêjin PKK metirsiyê li ser ewlehiya Tirkiyê dikin. Em ê zanibin dawî agahî çi ne, helwestin aliyên siyasî çi ne, çi têne xwestin ji aliyê siyasî çi tê xwestin ta karibin çareseriyekê yan jî şera Kurdî ku dibêjin itmanan bikin yan jî rehetiyê li cem wa peyde bikin. Ez ê vê mijarê gengeşe bikim bi mêvanê xwe re mamoste Fêsal Yûsif ku ji Hewlêrê bi me re ye, endamê Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriye, herwiha Serokê Tevgera Çaksazî. Tu bi xêr hatî mamoste Fêsal Yûsif, herwiha ji Washingtonê rojnamevanê Kurd Sîrwan Qeço ku îro ew jî roj Herwiha nivîskar e jî û rojnamevan e îro beşdar e bi me re. Ez dixwazim ji dawî agahî dest pê bikim. Rastî îro agahiyek hate belavkirin. Hin dezgehên mîdyayî belav kirin ku îro roj ku li gorî jêderna di nav ew hêzên bi ser Tirkiyê ve agahiyek ragihandin ku ev operasyon hate paşxistin. Lê ez dixwazim ji ji Sîrwan nas bikim wek rojnamevan îro ew beşdar e me re. Sîrwan heta çi radeyê ev nûçeya ha piştrast e dikare ji me re piştrast bike çi agahî li cem te hene fermo bike. Gelek spas Aştî, spasiya te û mamoste Fêsal jî dikim ku beşdarî vê nîqaşa girîng bi rastî dikim û her wiha spasiya temaşevanan dikim. Heta niha ev yek giş di çarçoweya ragihandinê de ne, tiştek ji aliyê hikûmeta Tirkiyê bi awayekî fermî nehatî piştrastkirin. Ji wexta ku Erdogan cara yekê berî hefteyekê bi awayekî eşkere got ku ew ê di demeke nêzîk de derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibin. Amerîkî ji wê rojê de heta niha bi awayekî aktîv bi rastî kar dikin ku ev yek pêk neyê, ev yek Amerîkî wek welatên din yên rojavayî ew ê ku beşek in ji koalîsyona dijî DAIŞ li dijî vê yekê ne. Lê vê carê ferq ew e ku Ferqa heger ti hember 2009 oktobera 2019 bike ew e ku wê çaxê rêveberiyeke din bû, rêveberiya Trump û niha rêveberiya Biden e. Lê tişta ku ez zanim li vê dekê ku ev bûye serê hefteyekê bi awayekî rojane pêwendî di navbera pêwendiyên diplomasî helbet di navbera hikûmeta Amerîkî û hevtayên wan yên Tirk de hat yanî li dar in berdewam in. Amerîkî dixwazin Tirka qane bikin ku vê yekê pêk neyînin bi awayekî din van pirsgirêka çareser bikin. Lê wekû tiştekî fermî ku derkeve bi rastî ev operasyona ku Erdogan ragihand heta niha fermî nebûye tenê di çarçoweya wan daxuyaniyên ku te jî behsa wan kir ew raportên ragihandinê. Baş e mamoste Fêsal ez werim cem te çi agahî di nav destê we de hene heta çi derecê îro hikûmeta Tirkiyê cedî ye di va gefê xwe de ku derbasî nava xaka Sûriyê bibe? Ew agahiyê ku di destê me de em dibêjin ser ava bikin bi erê û nake û tekeziyê li ser bikin Ê em pê zanin Tirkiye ne îro. Tirkiye ev çend sal in ev mesela deverek wekû ew navê deverek Mamoste Fêsal bes dikaribê maykê yan jî ya sema'ê piçkî nêzîkî devê xwe bike ji ber bi rastî dengê te gelek dûr e. Fermo ke a. Baş e. Niha wa wilo çawa ye wilo wilo baş e. Gelekî baştir e. Fermo ke. Yanî ême tiştekî ku em tekez bikin bibêjin ev 100% wilo ye wê Tirk êrîşê bikin yan nakin tiştekî di destê me de nîne xeyrî ev gefin Tirka berî 2019 jî ewa got gotin em ê deverek aram çê bikin seranserî sînorê Sûrî ku em karibin xelkê koçber û wana tê de bi cih bikin. Di wî wextî de digotin carekê ji hinek dewlet ê navdewletî jî dixwestin ku tevlî bibin. Kesê navdewletî jî di wî wextî de didîtin yanî weke dibêje projek ku ew timam di nav de bin ewa her wextî digot divê em tenê bin. Erê li ser nedibû. Heta mesela 2018 wextê mesela Efrînê ewa û Rûsa karîbû bi hevdû re bikin, hinek leşkerê Rûsa nêzîkî Efrînê hebûn. Bi hevdû re lev kirin ku derbasî Efrînê bûn û qabilî hinek tiştê dîtin. Her wiha mesela Serêkaniyê û Girê Spî jî heta Amerîkan jê nevekişiyan û xwe nedane alîkî, Tirkan nikarîbû derbas bikin. Îro jî ev gefê ku Tirk dikin Mesela Sûrî bûye meselek navdewletî, di dewletê herî mezin ê Encûmena Asayîştiya Navdewletî li va deverana. Yek Rûs, yek Amerîkan. Bi teqdîra me yanî Tirk bê wana ew leşkerê Rûsî ê ku seranserî sînor heta niha ew Tirka bi dewriyata pevre dirabin li seranserî sînorê Sûrî Tirkî yan jî Amerîkan ê ku leşkerê wa wî deverî timamî de. Wê nikaribin derbas bin. Îro jî Amerîkan ya Rûs bercewendê wa hene ku ev careke dîtirê derbasbûnek eskerê Tirka û wed'ekî nûtir bibê. Wek ku Kak Sêrwan jî got heta niha Amerîkî tiştê ji wa tê bihîstin û pirsayiya wa guhdaneke ne hindik pê dibê ku dibêjin wê DAIŞ careke dîtirê vegerê, dibêjin wê li aramiya deverê bê, gelek tişta dibêjin. Û ewa ku îro jî di Erebil Cedîd de hineka ji wana jî diyar kiriye ino niha bi wê de dane mesela êrîşî. Ev gef her wextî hene, her wextî berdewam in û ava jî dikin ser mesela ew levkirina wa û Rûsa û Rûs û Tirka û Amerîkan û Tirka careke dîtirê ewa ku nav lê dikin 32 kîlometr divê vala bibe. Êma em di vê navberê re tiştekî ku em bibêjin nav destê me de 100% bi erê yan na heta niha peyde nebûye em jî dine pey heta ji me re heta mumkin em dixwazin vê meseleyê baştir bikin. Baş e mamoste tu ji xwe tu li wê derê tu li Rojavayê Kurdistanê te çendîn cara mesela tu nêzîkî miletê Rojavayê Kurdistanê heta çi radê ev gefên ha bandorê li hestên xelkê Rojava dikir, miletê Kurd dike, ewlehiya deverê dike, yanî dikar bêj me re bidê xuyakirin heta çi radeyê ew bandorê dikin ev gefê ha. Yanî ne hindik e, yanî li ber xelkê me wextê tu bi ware diştexilê Efrîn li ber çavê wa ye, yanî çawa çêbû yanî Efrîn xelkê Efrînê ê tê de mayî gelkî hindik nisbet xelkê wa yê ku berê 97%, 98% Efrînê tev xelkê wê îro dibêjin zêdeyî 70% jê derketine koçber bûne û hinek dîtirê ketine dewsa wa de. Îro jî xelkê serê keheniyê bi 10,000 heta niha koçber in di hundirwê Sûriya de li der û dorê wê na yan jî ê ku bi aliyê Tirkiyê de. Yanî wextê ku ev gef tên tu dibînî xelkê Mûdê bigire ji Dirbêzkê heta Dêrkê ev derkevê nerhetîkê li cem wa çê dike û çawa kar û bara xwe dikin carek dî hegerê pêkevê çawa derkeve. Aramiya deverê tê lê xistin nerhetî careke dî çê dibe berê xelkê dê koçberiyê û wextê ku berê wa dê koçberiyê xelkî ji neçarî. Li ber çavê wa tiştê ku berê çêbûye tê ber çavê wa ji bo wê dixwazin rê nedîtirê welew gelkî xirab in jî lê rê li pêşiya wan e. Ev tiştekî baştiyê nake. Bi rastî mamoste her cara ku gef tên kirin bi rastî metirsiyeke mezin çêdike ji ber çendîn cara Tirkiye gef kirin û ew gefê xwe birin serî û me dît çawa derbasî Efrînê bû û ew deverên Der'el Furat yan jî Neb'e Selama ew deverên ku nav lê dike û derbasî wê bû. Lê xuya cudahiyek heye di dema Trump Trump de û di dema demokratiya de yan jî bi serokatiya Joe Biden ez dixwazim vê pirsê ji mamoste ji rojnamevan Sîrwan bikim ji Washingtonê çi cudahî di navbera dema Cumhuriya wextê ku li ser hikmê Amerîka bûn û dema ku niha îro roj Biden li ser hikmê serokatiya Amerîka ye ev du cara Tirkiye gefa dike ku derbasî nava Sûriyê bê yan jî deverên Kurdî bê lê her du caran jî xuya ye Amerîkî ew dewê kesk yan jî ew dew li exter nadin wa çi agahî li cem te hene fermoka. Yanî ev sê desthilat dikaribe sê rêveberî ji wexta şerê Sûriyê dest pê kiriye li Amerîka hatine guhertin heta niha kêmaniya yanî ew gaznê ku ji hikûmeta Amerîka hikûmetên Amerîkî tê kirin ew e ku stratejiyeke zelal hember Sûriyê tune ye û ev rêveberiya han jî rêveberiya Biden jî wek ya berî wê ya Trump û wek ya berî wê helbet ya Obama ku Biden beşek jê bû Ti stratejiyek zelal ji bo Sûriyê dananiye bêtirî yanî ji bilî ew tiştê ku ji destpêkê ji 2014 de hatiye dayîn şerê terorê bi avakirina vê koalîsyona mezin ku hevparên wan jî ser erdê hêzên Sûriya Demokratîk in û ev hêz yan ev hebûna vê koalîsyonê bibe sedemek ji bo bicîanîna biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254. Avaya bîzgîniya xêrê ye li ser gelek astan. Yek jê ew e ku Amerîka girêdan yan hebûna xwe ya leşkerî li Sûriyê bi peydakirina çareseriyeke siyasî li wî welatî tê tê girê dide. Eva tiştekî baş e bi rastî. Te dît ev ev hebûna leşkerî yan şerê dijî terorê di gelek qonaxa derbas bû. Yek jê mesela tunekirina Daiş, dû re bû mesela berdewamkiriya berdewamkirina tunekirina Daiş û rê li ber girtin rêgirtina berfirehbûna Îranê li hinek deverên Rojhilatê Sûriyê niha ketî qonaxa girêdana vê hebûnê bi bi peydakirina çareseriya siyasî lê heta kîjan re deye Amerîka pêgir û îltîzameke rastî cidî ser erdê heye ku vê yekê pêk bîne ew ya cihê pirsê ye gava ku tê testkirin gava ku tê rastî gava ku tê taqîkirin wek dibêjin Gava ku gefeyek wilo ji aliyê Tirkan ve tê kirin, em em tev dizanin wekû mamoste Fêsal jî got, em tev dizanin ku Tirkiye nikare hustekê derbasî axa Sûriyê bibe bêyî ku Amerîka okê bide. Heta niha Amerîka ew yek nedaye. Heta kîjan Amerîka heta kîjan reveyê Amerîka dikare li ber vê yekê xwe bigire Ew cihê pirsê ye ji ber ku Amerîka û berî çend roja wezîra balyoza Amerîka li li Neteweyên Yekbûyî ev tişt got, tevî ku Sûriye nuha ne di ecendeya serekî de ye, ne di lîsteya serekî de ye ya Amerîka ji ber mesela Ukrayna, ji ber mesela Çînê, ji ber gelek pirsgirêkên din seraserê dinyê, lê dîsî jî Sûriye cihekî digire. Tirkiye li ser wê yekê dilîze, li ser wê xalê dilîze ku civaka navneteweyî û bi serkêşiya Amerîka bi mijarî din dibilin niha ye. Sûrî ne ji ewlewiya ti kesî ye bi rastî. Lê ji bo Amerîka jî girîng e ku ev aştiya ku li wê dekê hatiye kirin Yanî peyda bûye li ser wê yekê ava bike. Amerîkî xweş dibêjin niha gihiştin baweriyekê ku ev rewşa ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin divê bibe nimûne ji bo hemû deverên din yên Sûriyê bi hebûn û nebûna Esed. Heta ku ew yek pêk were divê şer were rawestandin. Divê teror û xetera terorê nemîne, teror mebesta wan li vir DAIŞ e û û divê mîkanîzmek were avakirin ji bo bicîanîna biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254. Tirkiye li ser wê yekê dîze ku Amerîka piçkî paş van tiştan van xalan paşguh bixîne û rê bidê ku ez dikarim bi riya xwe bi şêwaza xwe van tişta pêk bînim û te dît li ser mesela penabera dilîze li ser mesela vegerandina penaberan dilîze û li ser mesela peydakirina yan avakirina vê herêma ewle yan vê herêma aram pêk dîne. Lê ez dixwazim vê yekê bêjim ku heta niha vê deqê jî Amerîka ew şewqa sor ku te behsa wê kirî nedayî Tirka û madem ewa ha nehatiye dayîn Tirk nikarin tigaveke leşkerî a ku ew plan dikin, a ku ew dixwazin bavêjin. Xala din jî nizanim yanî. Kirin heger hat bi rastî heger hat û wek dibêje xwedê neke heger hat û tiştek wilo çêbû wê gelekî sînordar be. Heger em bala xwe bidin daxuyaniya Konseya Ewlekariya Tirkiyê û Meclisa Ewlekariya Tirkiyê Ewlehiya Asayîşê rast e ku ew biryara han ku wê dekê were stendin pênşema borî yanî berî 3-4 rojan nehat stendin. Heger we bala xwe daxuyaniya wan daxuyaniya wan gelekî nezelal bû gelekî mij nezelal bû tiştek tê nexuya bû rast e. Rast e ji ber ku nikarîbûn bêjin na em ne wek Erdogan difikirin niha ne wexta tiştekî wisa ye û nikarîbûn gotibana Erdogan û nikarin bêjin jî em derbas nabin ji ber ku vaya wê di warê siyasî de ji bo Tirkiyê ne baş be ji bo wêneya Tirkiyê. Bes hat fêmkirin hetanî wek îro roj te rehnikeke kesk yan jî dew exter nîne Emerîkî ji ji Erdogan re ya jî ji hikûmeta Tirkiyê got derbas be mamoste Fêsal nizanim tu wek destê endamê Serokatiya ENKS'ê tu agahî li cem we hene hûn çawa dinirxînin ew cidiyeta civaka navdewletî li hember va êrîşan, va tehdîdata? Gelo guhertinek heye di navbera berê û niha de yan jî civaka navdewletî heta çi derecê cidîye cidîye ku li hember ev pêngav yan jî ev êrîşên Tirkiyê bisekine, helwesta wê heta kîja derecê dikarê bandorê bike li ser va gefan yan jî li ser va operasyonê ku Tirkiye diradigihînê ti têkiliyê we bi aliyên navdewletî de wek enekesê çêbûne di vê dema borî de girêdayî va gefên ku Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê yan jî ser xaka Sûriyê dike. Berî du roja çandek ma bi nûnerê derve ê yani ê Rûsya Sûrî re li Fransa Parîs hat sekinandin. Ev yek ji mijarê ku ser hat sekinandin, ji norengek tiştek wilo bibe wê careke dî tê berpêdan bibe ku koçberî çê bibe, nerxetî çê bibe wê ne baş e. Bi qasî wê li ser erdê jî tiştê em dibînin yanî tiştekî ku nû yanî lebatekî ji leşkerê Amerîkana cihê golê bingehê wa Li ya li devera me li cihê ku em lê diman tiştekî nû tê de nîne ku ber pê bidin wek cara ku serê kaniyê û girê spiyê wextê ku vekişan dewriya tê wa wek adetê çin û tên li gor ku em dizîzin tiştekî ku ilmetî me bikin ino nû berê têkiliyê me wa yanî ne yanî hene carna jê berê jî wextê ku hinek mesail çêdibûn tiştin hebûn me jev pirsî ku bira Yanî rehnkayiyek kes dabin derbasbûna ya tiştekî wilo me nebihîstiye. Xeyrî wilo jî eger yanî em tê di nav desta de ewa ku berî çendekî çend roja ew qanûna ku deverê me gotin mesela qanûna Qeyser li ser wa nameşê û rê dan proja ê iqtisadî û xeyrî wêna ê turistî û xeyrî Mirov dibêje îro yanî ew der ev gefê gotin û ev tiştê ku Amerîkan berpêtin berûva jî hebin û tiştê ku em ji devê Pentagon tesrîhatê wayî ku dibêjin ê berdevkê wizareta wayî derve timam dibêjin yanî rê nedane. Her wiha Rûs Rûs xwe jî tekeziyê li ser vê dikin û belkî demek bû dewriyatê xwe û Tirka nedimeşandin ser sînor Ji Kobanê heta digiha aliyê Serê Kaniyê ya ji Serê Kaniyê heta bi aliyê Dirbêsiyê wan e. Niha jî wa dewriyatê xwe dimeşênin. Yanî ser esasê cîbicîkirina ew levkirinê ku lev kirî di 2019 de ino ew wê bibê zebtek jê re. Wek kak Şêrwan jî got ew encûmena wa ya Emnilqewmî ya Tirkî yanî hiştin mesele vekirî wek ku berê tiştekî nû tê de negotin. Berê Berlemanê Tirka rê daye leşkerê xwe no dervey sînor wextê bê salekên za ji tasûdware dirêj kir. Berê yanî tiştekî nû xaba wa de nîne. Baş e mamoste yanî bêhtirî caran yanî yan hat ragihandin hat gotin li ser ragihandinê Tirkiye dixwaze ew deverên di navbera Babê û Efrînê de bike bin kontrola xwe de herweha ew devera di navbera Til Abyad jî hetanî Cerablusê yanî ew Kobanê dikeve nav de dixwaze vê deverê sax bike bin kontrola xwe de û derbas bibe û ev jî tê pêşbîkirin girêdayî ew ew projeya ku berî demekê hikûmeta Tirkiyê ragihand girêdayî ew devera ewle yan jî ewa ku milyonek Sûrî Erdogan dibêje em ê vegerêninê de çi agahî hene yan jî çi nerîna tê nirxandina tê ji vê nerînê re yanî. Yani mesela Tirkiye berê berê Tirkiye li hinek meselê yani xasen niha û salekê kêmtir hinek dibêjin belkî hilbijartin zûtir jî çê bibin. Girêdayî ye di va meselê wayî di hundir û de carekê kestina wereqa Tirkî û îqtisada wana bi qasî wêna yanî nûkirin careke dîtirê ji vê hikûmeta îro ya ku desthilat gelek tişt pê ve girêdayî ne yanî vegerandina milyonek kes di vê dema nêzîk de gelek yanî jê re divê milyarata jê re divê alîkarî qasî wêna jî mesela cihkî dîtirê jî li xwe zêde bike yanî tevlî bibê îro ne berjewendê ne Rûsa tê de heye û ne Amerîkana tê de heye û zehmetiyê wê hene. Yanî qediya Sûrî bûye qediya navdewletî û ew mesela navdewletîtiyê jî bi qasî wêne îro yanî ser erdê ne belkî ne wek wextê berî niha. Mamoste Fêsel dengê te hate birî nizanim problemeke teknîkî ji ber înternetê ye nizanim hetanî ku ew çareser bibe ez ê werim cem Sîrwan Sîrwan yanî çendîn caran murahane li ser piştgiriya Emrîkî yan jî Rûsî tê kirin ku van êrîşê Tirkiyê li ser Rojavayê yanî îro tiştekî ku nêzîk li ber çava levkirinek Rûsa û Tirka ya Rûsa û yan Emrîkana û Tirka ku êrîşeke nû çê pê li ser deverê me heta niha li ber çav tiştekî Baş e zor spas mamoste dengê te di navberê de hate birîn lê careke dî vegeriya. Nerîna te gihişte me spas zor spas ji te re. Ez ê werim cem Sîrwan yanî heta çi radeyê Kurd dikarin murahanê li ser helwesta yan jî mewqifê Emrîkî yan jî Rûsî bikin yanî çendîn cara me dî di Efrînê de di Girê Spî de bi rastî Kurd xwedî tecrîbe ne yanî bi va herdu rêveberiya de çawa hiştin meselen destê Tirkiyê berdan di deverê Kurdî de heta çi radeyê murahane tê kirin yan jî ew zirûfê ku navdewletî niha der peyda dibin yanî li ser saha duwelî heta çi radeyê bandorê bikin li helwestê ve herdu welata nexasim îro herdu welat jî li hember hev sekinîne di erda Okranî de. Rast e. Yanî bi rastî aştî tu nikare piştgiriya Amerîka ya pêwendiya Kurda bi Amerîka bike wek awê bi Rûsa re. Bi Rûsa re. Amerîkî rast e. Amerîkî yanî ji roja roj de xwedî projeyên yanî piştgiriya vê projeyên Amerîkî bi tiştekî bi planekê hatine û li ser wî esasî dixebitin û Ti derew kes xapandin nekirine, derew li ti kesî nekirine, ne li PYD û ne li QSD û ne li kesekî din. Amerîkî dibêjin ev tişta ku em li Sûriyê dixwazin ev pêk bînin, heger kesek me re karibe wekû şirîkekî xwecihî karibe bi me re kar bike li ser vê yekê, ser sera û ser çava, ji jê jê pê ve ez nikarim ti piştgiriya, ti soza te re bidim ku ez nikarim te biparêzim. Niha tiştê 2019 çêbû, oktobera 2019 helbet Li dijî li dijî wê prensîbê bû. Ji ber lo tu bala xwe de ji wê çayê heya niha Amerîkî piştrast dikin ku ev yek carek din dubare nebe. Ve ev xaleke girîng e. Rûs ne vê yekê. Rûs ti soza danan te. Rûs vê yekê bi kar tînin wekû kerteke fişarê, wekû kerteke zextê bi rastî ku êdî Kurd bigihên qonaxekê carek din muhtacî Esed bibin. Niha yanî ez nabînim ku pirsgirêkeke ji Rûsa re ku ti deverek din ti Rifat be ya herêma Şehba be ya çi dever be bi wê derdora Rojhilatê Efrînê yan bakurê yan yan başûrê Kobanê ew dever têkevin destê Tirka de ji ber ku ewaya wê bibe bahane ku êdî rejîma Sûriyê hebûna xwe li wê dekê heger ne bi temamî jî lê vegerîne ji ber ku 2019 de ev yek çêbû ew tiştên ku mexferên ku li Amûdê û Dirbêsiyê û mexferên rejîma Sûriyê tevî ku tiştekî remzî û sembolîk bû lê dîs jî ji ji Kurdan re hat xuyakirin ku rejîma Sûriyê di ey deqe dikare vegere vê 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 deverê û Rûs li ser vê yekê çî Dixwazin ji Kurdan vê yekê bidin xuyakirin ku hûn hergav mihtacî me û rejîmê bin. Amerîkî vê yekê nadin. Amerîkî wekû mamoste Fêsal jî got, mesela hilanîna hilanîna ew sizayên Sîzer ji ser devera Kurdî û hinek deverên din, plana wê ew e ku heta radeyekê ev herêm bi awayekî aborî serbixwe bi Şamê. Yek ji xwe pirs di vir de yanî ew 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 sizayên li ser Sûriyê yanî ew deverên Kurdî cuda girin ji qanûna Qeyserê û piştre me dîtin çawa ev gefê ha derketin yanî bi rastî ev jî muface bû yanî ji şer'a Kurdî re yan jî ji Yanî êm ez nabînim tiştekî muface bû. Tu zanî ji ber ku ji 2019 de Amerîka ser ew bi xwe 2016 heger tu were rastiyê planek Amerîkî hebû ku ev deverên Kurdan yanî dibê Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Sûriyê jî di nav de dikar bêje devera Cezîreyê bi giştî di nav de jî Reqa û Dêrizor bibe herêmeke serbixwe di warê aborî de. Ne di warê siyasî de, Amerîka ti carî piştgiriya projeyeke wisa nekiriye ku otonomiyeke siyasî serbixwe li vê dekê ava bibe, lê heta radeyekê ku ev deverên ev deverên han li xwe bispêrin xwe, yanî bi piştgiriya weberhênan û istismara ecnebî. Yek jê ew e ku ev berî her tiştî ev sizayên Qeyser ji ser werin hilanîn û ev yek wê were kirin. Belkî ne di demeke nêzîk de, belkî ne di rojekê û di roja de, lê wê were kirin. Avaya wê ji bo rejîma Sûriyê sermiyanekî siyasî kêmtir be. Rejîma Sûriyê li ser wê yekê terkîz dike ku ev dever ev 12 ev 10 sal in ji jêr kontrola wê fi'lî heta radeyekê derketiye. Lê niha lê niha dixwaze vegere. Yek ji wan tiştê ku bi rastî Rûs li ser hêviya li ser datîne, em dibêjin bi plan be ne plan be bi tirka re ew e ku ev gefên Tirkiyê ji bo em carek din vegerin mesela gefan ji bo ku ev gefeyên Tirkiyê bibe sedemek ku rejîma Sûriyê êdî karibe bi awayekî nermtir bi awayekî hêsantir vegere herêmê. Ev yek bi temamî li dijî prensîpên Amerîka Yan jî yan jî fişareke rêveberiya xweser e ku danûstandina bi hikûmeta Sûriyê re bike yan jî tevlî meselan xwe nivîsî. Û aştî bi rastî ez dûr nabînim ku ku PYD bin yan mesede bin yan qesede bin berê xwe bidin vê yekê. Ji ber ku heke ez jî xwe têxim şûna wan de alternatîvê ku Tirk derbasî vê deverê bibin yan jî em danûstandinê bi rejîmê re bikin yek ji wan be ez ê herim bi dawiya dawî bi rejîmê re. Ji ber ku dawiya dawî wê çareseriya Sûriyê rejîm jî beşek ji wê çareseriyê ma va niha ev gotûbêjên ku li ser mesela bernivîsa destûrê tên kirin mane rejîm jî beşek jê ne. Ji ber wilo rêveberiya xweser wê gelekî hêsantir bibîne ku biryarekê wisa bavêje. Evana giş helwestin li dijî Amerîka û li dijî hebûna Amerîka. Rûs û rejîm dibêjin heta ku leşkerkî Amerîkî li ser erdê hebe em nikarin behsa ti tiştekî bikin bi bi qeseder ya bi meseder ya bi îdara zatî ya heta bi aliyê din yên Kurdî re heger heger Rûs wek dibêje wan bidin pêş di nav de jî ene kese. Ji ber wilo ez dibêjim her kes rîhan li ser hebûna Amerîkî ye. Mesela derbasbûna Tirkan, mesela danûstandina bi rejîma Sûriyê de giş girêdayî wê yekê madem leşkerkî Amerîkî ser erdê heye ev tiştana ev ev proje û Baş e Sêrwan. Em ê di dawiyê de vegerin, em ê di dawiyê de vegerin, em ê behsa qanûna Qeyser bikin ji ber çi çi bandor heye meselen ew deverê Kurdî jê hatine cudakirin. Em ê di dawiyê de behsa wê jî bikin. Wê çi bandorê bike li ser pêşeroja deverê. Lê ez dixwazim werim cem mamoste Fêsel bi rastî pirs jî hene, pirsê xelkê hene, kesê li me temaşe dikin. Ez ê dest pê bikim, ez ê pirsekê ji mamoste Fêsel bikim ji ber rastî giring e jî. Xelk dipirsin helwesta enekesê çi ye? Yanî ji ber çi heta weke îro roj enekesê daxuyaniyeke hişkere li hember va gefa dernexistiye li hember dewleta Tirk. Ji ber çi ku îro roj helwestekê ji hemahengiya Sûriyê nagirin yan jî ew hêzên leşkerî ve ku îro roj girêdayî ne bi wê hemahengiyê ya ku îro roj em dibînin Efrîn û Serêkaniyê di bin destê wa de ye. Ez dibêjim Encûmena Niştimanî Kurdî helwesta wê zelal e ji vê meselê. Berî çend rojî bû daxuyaniyek derxist helwesta xwe da nîşandan ser vê proja ku dibêjin wê milyonek bê vegerandin. Di nav re tekezkirin ser hat salek tê de. ku ev tiştê ku heyî vegerandina koçbera û xeyrî wê girêdayî ye bi çareseriya siyasî ve ya ku li gor biryara 254. Ev em tekez dikin li ser û îro jî yanî ev meselê ku derdikevin eva ku niha mesela gefên Tirka ku wê li ser deverê û êdî kirê em Dîsa em bi wê ve girêdin ku ne çareserîke ji ti pirsgirêka re bi qasî 10,000 heke ne bêhtir wê careke dî koçber wê derkevin der û dora. Helwesta me di vê de zelal e û me dengê xwe wek min got berî du roja me gihand Fransiya û em di va rojê tê de jî karek diplomasî li pêşiya ofîsa me ya têkiliyê derve heye wê kesê ne Yanî ev ê ku karibin wa bibînin xwedî rol di Sûrî de wê dengê xwe bigihînin wana. Ne heme mesele bi derxistina daxuyaniya ye. Tevlî daxuyaniya me ya ku berî çend roja me derxistî ser mesela vegerandina xelkê ku nafikin wa ê wa vegerênin cihê aram, me dî wê bibê cihek ne ji bo aramiyê bê cihek xirabtir û em tekez dikin li ser cîbicîkirina 254. Îro jî di Erebil Cedîd de Tesrîh ez wek endamê destaya serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî min tekez ser vê helwestê kir ku ême em pêre ne helek siyasî em ne pêre ne ku pirsgirêkê Tirkiyê li derveyî Tirkiyê bêne çareser bikin. Her wextî helwesta me tê de zelal. Baş e mamoste yanî ez ez dixwazim dîsa pirsê ji te bikim yanî tecriba Efrînê me dît li ber çav bû ev ne cara yekê ye Tirkiye gefan dike piştî wê derbasî Serêkaniyê û Tel Abyad dibû. Bi rastî yanî piştî du caran sê caran ev operasyon çûne serî û Tirkiye derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê bê. Çi ji îro roj ji tevgera siyasî tê xwestin li Rojavayê Kurdistanê û di serî de ji enekesê. Miletê Rojavayê Kurdistanê xeyar çi ye ku karîbê xwe biparêzê ji van êrîşê Tirkiyê ku devereke dî newê dadîtkirin yan jî derbasî nava wê nebê Tirkiyê. Di nerîna te de çareserî çi ye? Gereke çi werê kirin? Yanî ême piştî demek dirêj ji binpêkirinên ku ser Encûmena Niştimanî Kurdî aliyê rêvebiriya bi dev PYD'ê ve ofîsê way ku hatin girtin û çewtandin yan endamên way serkirdayetiyê ku hatin girtin û xeyrî wê. Piştî meseleyê Serêkaniyê, berî Serêkaniyê û berî Efrînê ez dixwazim ez bibêjim daxuyaniyê encûmenê wek tê bîra me berî mesela gefê Tirka wextê dest pê kirin meseleyê Efrînê 11 daxuyaniyê encûmenê derxistin yani nabêna şermezarkirinê û nabêna ka em destê xwe bi destê hevdû bikin û em yek helwest bin û em rê bigirin li pêşiya Tirka em ew pelkê ku destê wa de em bi ame nebûye. Ê li ser erdê meseleyê leşkerî li ser sînora ev leşkerê ku niha bi navê Qesedê ne ê ku bi dev rêvebiriya xweserî ve ne. Qasî wê jî serê kaniyê wextê ku bû me gelkî seî kir a me nebû yanî alîkî tenê ve bû. Lê wextê ku ew destpêşxeriya ku kak Mezlûm derxistî tevlî vaqa mesela careke dîtirê me erê kir ser rûniştinê ku em karibin yek helwestek me hebê em karibin tiştê mayî jî biparêzin em nehêlin ew jî têk herê em çi karibin bi hevdûre bikin û me karîbû bi hevdûre em bigihine nerîneke siyasî bi hevdûre hevbeş ew nerîna siyasî ji destpêkê çareseriya ew da Adendirê Sûriya de li gor biryarê navdewletî nerîna me ji çareseriya mesela Kurdî re çawa parastina sînorê dewletê der û dora rêzgirtin jê re û ew jî çawa rêzgirtinê ji me re bikin em bi yek dengî bixebin. Cihê mixabiniyê em vêna dibêjin tiştekî giring e ewa ku te kerem kirî çawa em karibin miletê xwe biparêzin yek ji meseleyê sereke ewa ku em karibin bi hevdû re bin em bi yek dengî em bi Amerîka re bi Rûsya re bi hevbendiya navdewletî re bi timamî re em karibin dengê xwe bigihînin ku divê miletê me parastî bê. Heta di wî wextî de me digot em karibin parastinek navdewletî ji deverê me re hebe ji ber ku ji gelek awa ve xeter li ser me heye. Îro jî em tekeziyê li ser wê dikin ew yek helwesta Kurdî ku ne aliyek tenê divê biryarê bidê. Çarenûsa miletê me ne aliyek tenê divê tê de bidê. Em bi hevdû re wek berê melef kirî ez dîsa dubare dikim nerîna siyasî tevahî ser meselê Sûrî û Kurdî Ew lê vegera Kurdî ku nûnertiya miletê Kurd bike. Em li wê vegerin û em dengê xwe bigihênin UN jî û em bigihênin xelkê Tirkan. Ew gavek ne hindik e. Ewa ku îro jî Tirk wextê ku tên û gefa dikin û dibêjin em ê derbas bin, tiştekî dixine destê xwe dibêjin em şerê PKK'ê dikin. Ez di vê navberê re dibêjim em wek Kurdê Sûrî, wek Rojavayê Kurdistanî em xelkê wê, wek tevgera wê taybetmendiyek me heye. Em dereca ewil me'nîne bi qediya xwe wek miletê Kurd li Sûriye, wek mesela demokratî di hundirwê Sûriye. Mesela Kurdî di hundirwê Bakur de, Kurdistana Tirkiyê jî em pêşgirtina me vê wa dikin û taybetmendiyekê jî didine wa û rêzgirtinekê jî didine. Her wiha Başûr her wextê bariş. Em dibînin îro jî heta ev gev bêne sekinandin divê em bidine nîşandan em wek Kurdê Sûrî ne, pirsgirêkê ê got Kurdistana Tirkiyê Bakur ê wan e, cihê dîtirê jî ê wan e. Em rê nedin ku ev devera me bibe cihek ji tasfiya ku Tirk û xeyrî Tirk e di bin navê ku ew sahetê wa têne aliyê me tasfiya sabatê xwe bikin bin wî navî re. Yek helwest em heremê xwe wek taybetmendiyekê wek Kurdê Sûrî em karibin li hev dûre. Baş e, di nerîna te de Mamoste Fêsel teban ev hêviya hemû şar'a Kurdî ye ew li hevkirina her du aliyên siyasî ê nakok li Rojavayê Kurdistanê got. Lihevkirina wanekê bi rastî çareseriya hemû pirsgirêka ye li Rojavayê Kurdistanê. Her wiha wê rê li ber va gefê Tirkiyeyê bigirê hego her car PKK ji xwe re dike hicet dike zerîe derbasî nava Kurdistana Sûriyê yan jî nav xaka Rojavayê Kurdistanê dibe. Ti hêvî di wa lihevkirina di danûstandina de di navbera her du aliyê siyasî de hene yan jî hatine rawestandin wekî agahiyên di nav destê me de? Niha êma yanî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî hêzin siyasî ne. Heta wextê em hatine meseleyê leşkerî me gotiye çawa em xwe biparêzin. Her wextî di Sûriya timamî de me guh daye karê aştiyane û çareseriya siyasî. Niha jî parastin ewa ku te kerem kirî hêvî em wek hêzin siyasî, wek hêzek siyasî, wek encûmen wextê ku bû piştî wê destpêşxeriya ku kak Mezlûm derxistî Me bi hevdûre kir heftê Nîsanê me dest pê kir 2020, serê Gulana 2020 me lev kir nerîna siyasî xalê wê timamî, hundir û derve û timamî. Me lev jî kir heta meselê rêvebiriyê em ê çilo bikar ênin. Heta meselê rêvebiriyê nîvê wê na bêhtir me bi hevdûre kir. Heta hinek mesele ewa gotibû qedayê nakok jî me lev kir. Yê go nakin ew terefê diye nakin. Wextê go em siyasiyên me lev kir. Lê veger me lev kir. Heta meselê lê meselê rêvebirî û meselê hinek qedayê dî ê talîmî wana nîv nîv me lev kir. Ê me ti pirsgirêk nîne. Terefê dî nake. Em her wextî jê re amade ne tevlî tiştê gotibê. Baş e zor spas mamoste Sîrwan yanî bi rastî çendî cara meselen ew gotûbêj navbera aliya de çêdibin lê her rêveberiya xweser û li pişt wê qesedê xwe didê alîkî û em dibînin meselen her Tirkiye jî berdewam e. Yanî îro roj rêveberiya xweser û qesedê murahenê li ser çi dike ku devera Kurdî biparêzê? Berî her tiştî yanî tecrûba Efrînê û her wiha mînaka Serêkanî û Girê Spî ew bû ku aliyek bi tenê bi serê xwe nikare rêveberiya Rojavayê Kurdistanê yan jî Bakurê Sûriye Kurdistana Sûriyê bike. Ji ber wilo divê rêveberiya xweser û qesedê vê yekê baş dizane heta ku ew destpêşxeriya ku Kak Fêsal jî behsayê kir derxist ku yek alî bi tenê divê rewşa aloz de nikare bi serê xwe hukmê vê deverê bike, rêveberiya vê deverê bike. Ji ber wilo divê pirrengiyeke siyasî hebe, divê aliyên siyasî yên din jî enekese rast in niha wekû aliyekî lawaz tê dîtin ji ber ku tenê siyasetê dike, çekê wan tune ne, yanî kêmanî li ser erdê. Lê di qonaxekê ji qonaxa de wê pêwîstî bi wan aliyan hebe ji ber ku dawiya dawî xelk hene. Madem ku xelk hene piştgiriya aliyekî siyasî digirin, ji ber wilo divê nûneratiya wan î siyasî di mesela çêkirina biryarê û rêvebiriyê de beşdar bin. Heta niha ew yek nehatiye kirin. Heta niha PYD bi taybet wekû wekû partiyeke siyasî negihiştî baweriyekê ji ber ku ew bi xwe bi rastî di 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 cî yanî di ew kultura wan ya siyasî de di wêjeya wan ya siyasî de tiştek tune ye ku navê pirrengiya siyasî be yanî ew tiştê hene jî ji xwe slogan in heta niha li gor xwe fesal dikin li gor xwe datînin heta niha atmosferek çê nebûye ku aliyên din yên siyasî û li vir ez ne tenê behsa nekese dikim ez behsa aliyê din jî dikim Ez behsa aliyê din yên yên ne Kurdî jî dikim. Ez behsa Ereba û û Siryan û Aşûriyan û kêmnetewên din jî dikim. Heta niha ew yek nehatiye kirin. Ew tiştê ku li ser erdê heye tiştekî hatiye çêkirin wekû defacto. Ji ber wilo bi rastî ne slogan e û ne klîşeyê gava em em bêjin ku divê ew yek helwest hebe. Ewaya dibe bi rastî. Amerîka rîhanê li ser wê yekê dike. Heval û dostê Kurda rîhanê ser wê dikin. Heta hevalê PYD ê ê ê Ewropî û ê Amerîkî ev kesên ku ji dervey van qalibên siyasî ew jî rîhanê ser wê yekê dikin ku tu nikare bi tenê vê yekê bike û wek min got Efrînê û Serêkaniyê baştirîn nimûne ne ku Tirk her gav wê wê yekê li dijî te bi kar bînin. Heta niha her kes vê yekê dizane. Hinek alî di nav rêveberiya xweser de hene ya rast di nav PSD û PYD de hinek alî hene ku baweriya wan bi vê yekê nayê û rastî jî dixwazin ku ev herêm heta jê bê bibe bingehek ji bo taqîkirin û testkirina îdeolojiya PKK ku ji bo Kurdê Sûriyê heta niha bûye bûye cihê krîzê, bûye cihê penaberiyê, bûye cihê koçberiyê, bûye cihê kuştinê. Ev tiştên ku ku ev çend sal in bi serê Kurdan tên. Divê divê guhertinek di mentalitiyê were çêkirin. Divê guhertinek were, divê ew bigihên qenaetekê ku bi rastî. Xelas em nema karin, em ê defetê em ê mecalê bidin xeyrî xwe. Hêviya me ew e ku Amerîkî heta dawiyê bimînin. Ji ber wek Fêsal jî zane garantorê ku bi rastî karibe bihêle ev diyaloga Kurdî Kurdî bigihê serî û dûr kesên pêkhateyên din jî têxin nav prosesê de ew e ku Amerîka heta dawî beşdar bibe. Amerîka wek garantor xwe jê vekişîne em dizanin a din rojê wê wek hilweşin ji ber ku ne ser ne ser bingehekî samîmî durist hatiye avakirin ji ber ku timî aliyek heye vê yekê bi kar tîn wek fişar. Û ez bawer dikim, ez bawer dikim ji bo ez dirêj nekim aştî hinek hene wek ku hinek di nav PYD jî hene naxwazin vê yekê bikin ez bawer dikim hinek di nav ENKS jî hene ku ne bi awayekî cidî berê xwe didin vê yekê. Timî hêsan e ku ku meriv rexnê li aliyê deselat bike ji bo ku ew deselatê dene gelekî gelekî zehmetir e ku meriv aliyê qels jî deyne ber yanî qels mebesta min ne ENKS lê aliyê ku ne deselatê de rastî ENKS jî bûye opozisyona de facto ne bi destê xwe ev yek ye lê li gişî bê meriv kare li yeksaniyê gişî bide ber çavan Ka a herî baş ji bo xelkê vê deverê çi ye, ji bo Kurdan çi ye, ji bo Rojavayê Kurdistanê çi ye û ez wek Kak Fêsal jî got ew helwestiya han em nabêjin şaştiyê ku alî giştî yek, şaştiyê ku nerînek tenê siyasî hebe. Ji xwe ev rexname ye li PYD'ê, PYD rengekî siyasî dide, xîtabeke siyasî tenê dide pêş. Rexne ew e ku a rast ew e ku rengî hebe. Berjewendiya miletê te di ser berjewendiya şexsî de yan jî partiyê te be. Zor spas şêr sêrwan zor spas ez gotina te bibirim. Berî em dest beşê xwe dawî bikin bi rastî kêmî ez 18 deqê me mane lê berî em dest pê bikin em ê bi hev re li vê vîdeoyê meyzênin ku wekî Yekîtî Media hazir kirine girêdayî. Ben Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan berî çend rojan careke din gefa operasyoneke leşkerî di Rojavayê Kurdistanê de kir. Erdogan di daxuyaniyên xwe de diyar kir ku ew ê projeya bi devera ewle berdewam bike. Her wiha diyar kir ku ew ê di şerê rêxistinên terorî de li seranserî sînorê başûrê Tirkiyê bi Sûriyê re berdewam be. Hin çavdêr dibînin ku gefên Erdogan tevahiya devera Kurdî armanc nake û mebesta wî devera Kobanî û Til Rifat û Minbic e. Ji aliyê xwe ve Amerîka metirsiya xwe ji daxuyaniyên Erdogan kir û tekez kir ku nabe Erdogan vê şaştiyê bike ji ber ku hêzên wan li Rojavayê Kurdistanê hene û metirsî li ser jiyana wan û sîvîlan heye. Gefên Erdogan di demekê de tên ku berî çend rojan Amerîka ragihand ku ew ê devera Bakur û Rojhilatê Sûrî ji sizayên Sîzer dûr bixe û derfetê li ber weberhênanê veke. Baş e, careke dî hûn bi xêr hatin Mamoste Fêsal Yûsif herwiha Wek endamê Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî her wiha Serokê Tevgera Çaksazî, rojnamevan û nivîskar Sêrwan Qeçûk ji Washington benim me re bû. Bi rastî ez dixwazim ji mamoste Fêsal bipirsim her wiha nefsa pirs jî ji mamoste ji kak Sîrwan re heta çi dereceyê îro roj PKK metirsî yan jî xeteriyê xeteriyeke cidî li ser ewlehiya Tirkiyê çêdike yan jî tenê ev hinceta ku pê derbasî nava xaka Sûriye bike û deverên Kurdî bike dest xwe. Mamoste Fêsal fer bike. Yanî heta niha ev rengê ku hatiye meşandin û derxistina bi kar û bar bi navê PKK li deverê me ti fêde nekiriye ewa ku karibin xeterekê li ser Tirkiyê bikin. Heger Tirkiye îro di hundirê xwe de di parlemana xwe de ewa ku yanî hevka endam Mamoste Fêsal niza tu dengê me dikê telîfonek ji te re hat niza dengê te hate birîn An ez nedibêjim ez nedibêjim nakin lê Internet internet zeyîf e li Hewlêrê mamoste ji Hewlêrê bi me re Tirkî nizanim fêdetir bane ewa ku îro Tirkiyê mijûl bûye bi pelikî dîtirê ino dixwaze ev hikûmeta edalê. Pesnê xwe pê dê û derveyî sînorê xwe xwe gihandiye Efrînê û xwe gihandiye Mamoste Fêsal Yusuf, tu dengê min dikê mamoste? Dengê te qut bû nizanim xuya înternet cem te zeyîf e ez ê dengê te bibirim bibûre ez ê ji Sîrwan te dengê min dikê fermo ke xeter PKK îro çi xeterî li ser ewlehiya Tirkiyeyê dikê yan jî tenê ew hinceta got derbas bê fermo. Rast e. Yanî ez ê ji gotina berî berî çend salkî nivîskar û û şarezayekî pisporekî Tirkiyê bi rastî navî Henry Barkî li vir li Amerîkayê ku bo eslê xwe ji cihûyê Tirkiyeyê ye tiştekî balkêş got ku heta niha gelek cara ez bi kar tînim got ku geşe yanî Partiya Dad û Geşepêdanê AKP û Erdogan baştirîn tişt bûn ji bo Kurdan û di heman demê de xerabtirîn tişt bû ji bo Kurdan. Mebesta wî bo yekê çi? Mebesta wî bo yekê ku di dema Erdogan de ji wexta ku ji 2002 de hat ser deselatê û heta niha gelek tişt çêbûn ku di tarîxa de Tirkiye dûlo çênebû. Mesela vekirina zimanê Kurdî, mesela rêdana ku heta radeyekê beledî têkevin destê Kurdan de biriya hilbijartinan, mesela her wiha peydakirina yanî bingehekê ji bo destpêkirina diyaloga diyaloga aştiyê yan gotûbêjên aştiyê di navbera PKK û û hikûmeta Tirkiyê ku ew bi xwe jî tiştekî dîrokî bû û di heman demê de gava ku ew diyalog hate roxandin, gava ku ew prosesa aştiyê hate roxandin, me dît Erdogan heta kîjan redeyê dikare bibe wekû dijmin yan dijminahiya xwe ya rasteqîn hember Kurda derxîne. Ji ber lo ev tiştê balkêş e. Di wê dema ku Prosesa aştiyê di navbera PKK û Sûriye û Tirkiyê de berdewam dibû. Ti pirsgirêkê Tirkiyê bi PYD tune bû, bi PKK'yê ku ew dibêjin PKK li Sûriyê tune bû heta ji sîno ji dikare bêje ji Efrînê bigire heta di Dêrikê re di destê di destê hêzên ser bi PYD ve bû û di YPG wê çaxê aslan qesede jî tune bû YPG bû û Tirkiye nedît ku pirsgirêk bûn, pirsgirêk tune bûn, bileks yanî karbidestê PYD diçûn Stenbolê bi mîtê Tirkan re kom dibûn, bi desthilata Tirkî re kom dibûn. Ew tişt ev, ev tişt ez ne ji ber xwe dibêjim eşkere ye. Dema ku ew gotûbêj hatin roxandin her tişt 180 derecî hate guhertin û Tirkiye ji nifkê dît ku xeterek li ser sînorê wê ye başûr heye û ev yek dide xuyakirin ku bi rastî ew propagandaya ku niha Tirk Tirk din xuyakirin ku PKK nav dikin her kes YPG û QSD guş ji bo wan yek perçeyê yanî mebesta wan PKK ye sînorê me. Êm ez wê yekê nabîn. Êm ez dibêjim Tirk tenê wê yekê wekû bihane bi kar tînin ji bo ku qezencên siyasî û eskerî li ser erdê pêk bînin. Ji ber ku çima ji 2012 heya 2015 ya 2015 ev yek bû cihê ser êşiyê ji bo Tirkiyê nebû qeleqek ya tirsek ji aliyê Tirkiyê piştî ku hat guhertin. Ji ber ku em tev dizanin rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê bi awayekî rasterast girêdayî rewşa siyasî ya Bakurê Kurdistanê û hew bi dereca kêmtir ya Başûrê Kurdistanê. Tedî dibêjin di zanistên siyasî dibêjin siyaset hergav xwecihî ye. Di konteksta Kurdî de ti carî ne xwecihî ye. Timî girêdana Kurdên hersên heta perçên Kurdistanê jî bi hev heye. Rewşek ku li Bakurê Kurdistanê çêdibe yekser kartêkirin û bandora wê li ser Rojava û Başûrê Kurdistanê tê kirin û wekî din jî tiştekî ku li Başûr çêdibe yekser tesîr û kartêkirina xwe li ser Rojava û Bakur heye. Ji ber wilo dibêjim heta ku yanî mixabin PKK ev yek nekir yanî qesede û YPG heta ha ev yek nekir yanî wek nimûne wê rojê di dema Tirkiye digo û ji Amerîkiyar digo ku hûn piştgiriyaya PKK dikin û qese û Amerîka dibê ne evana qesedin evana Kurdên Sûrî ne evana piştgiriya me di şerê dijî terorê digirin di nefsa wextê de xwepêşandinek nizam çend hezar kes li Kobanê derketin ez bawer nakim xwepêşandinek efewî bû plankirî bû Plankirî bû rast. Rast alên PKK û serokên Rastî ji xwe min ev pirs yanî min min ev pirs kiribane Sîrwan yanî çendîn cara em dibêjin êno îro hincet e îro mehaneyê Tirkiyê dike destê xwe ta derbas pê nava xaka Kurdistana Sûriyê bes ew xwepêşindana ku me li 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 Kobanê dît ew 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 belê mamoste dengê te tê te dengê me dike Mamoste Fêsal te dengê min dike Hello. Mamoste. Dîsa înternet dîsa sekinî suretê wî. Yanî ew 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 dîmenên ku bi rastî hatin derxistin ew nerazîbûna xwe li hember wa gefê Tirkiyê bi alên PKK û bi suretê serokê PKK Abdullah Ocalan bi rastî eva hanekê yanî nizanim çawa tê fêmkirin yanî çi tefsîr jê re heye bi rastî wê demê eynî min postek jî daxist ser sefha xwe min got yanî ka ev bersiva dewleta Tirk e ev bersiva wa gefa ye ev bersiva wa hincetê ku Tirkiye dike destê xwe de fermûk. Zane aştî tiştekî bal yani tiştek heye divê meriv du tişt hene divê meriv wan ji hev cuda bike. Ya yekê pirsa ewel ku te kir ku heta kîjan radeyê bi rastî PKK heger heger em navê qesede û YPG bikin PKK heta kîjan radeyê xeter û gef e li ser Tirkiyê ev yek a din heta kîjan radeyê aliyên ku piştgiriya van grûpan dikin heta kîjan radeyê bihaneyan dixin destê Tirkiyê de ku êdî Vê yekê ev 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 xala han bigihînin serî. Ji ber ku tu were qanûna navdewletî mafê Tirkiye heye û Tirk û PKK wekû rêxistineke naskirî wekû rêxistineke terorîst ku Amerîka vê yekê dibêje, Yekîtiya Ewropa vê yekê dibêje û ji xwe Tirk jî vê yekê dibêjin ku madem Tirkiye vê rêxistinê wekû xeterek wekû xetereke ser ewlekariya xwe ya niştîmanî dibîne, êdî mafê wê heye ku şerê wê bike wekû çawa Amerîka şerê DAIŞ li Sûriye û Iraqê kir ji ber ku Amerîka DAIŞ wekû rêxistineke terorîst dît ku xeter e li ser ewlekariya Amerîka û hevalbendên Amerîka. Tirk vê yekê vê argumentê bi kar tînin û mixabin aliyên ku piştgiriya PKK sede dikin vê van bihaneyan dixin destê Tirka de. Nuha heta kîjan re dê PKK bi xwe xeter e li ser Tirkiyê ji Sûriyê yanî bingehên evên ku Qesede û YPG ku Tirk dibêjin PKK ye xeter in evaya pirsek din e ez dibêjim wekû kes wekû kesekî çavdêr ez dibêjim rokê ji roja ev grûpana ne rêveberiya xweser ne PYD ne Qesede ne YPG heta ne PKK jî heger hebin nebûne xeter li ser Tirkiyê wekû ku Tirkiye îdia dike. Ji ber lo ev tiştekî baş e ku yanî tiştekî balkêş e ku timî hergav meriv van her du xala ji hev cuda bike. Aştî dengê te nayê nizanim belkî tu Ah, mayka min girtî. Bibûre. Sîron me behsa qanûna Qeyserê kir di destpêkê de me xwest em me me got em ê di dawiyê de amaje pê bikin. Yanî ew ew cudabûna deverên Kurdî ji qanûna Qeyser çi tê fêmkirin ji aliyê rêveberiya xweser? Yanî em berî her tiştê dibêjim ev tişt ne nû bû. Ji 2019 di bi awakî aktîv û çalak li ser dihate kirin tê bîra te wexta ku di wexta Trump de destûr hate dayîn ku Amerîk kampanyeke Amerîkî bi navê Delta Crest were wê de Crescent Delta Crescent were li wê dekê karê weberhênanê bik weberhênana neftê û alîkariya xelkên deverê bikin wan ku xelkên deverê yanî di vê haletê de rêveberiya xweser ku karibe weberhênana neftê derxîne bi awayekî qanûnî ji derveyî desthilata rejîma Sûriyê derxîn ji derveyî Sûriyê li wê dekê bifiroşin ku ev pere were bikaranîn ji bo piştgiriya Qesede di şerê dijî terorê de. Negiha serî ya yekê jê heta radeyekê Tirkiye nerastî bû ji ber ku ew yek bi ziyanê digihîne Tirkiyê pênasîneke aborî bû bi vê herêmê. Ya din 2000 û Amerîkî gihan pey bîska din me piçekî behsa wê kir. Yan qenaetekê ku heta ku em karibin bi awayekî aktîvtir û karîgertir piştgiriya vê herêmê bikin, divê heta radeyekê serbixwe be di warê aborî de û ev 12 kert anku sektorên ku Amerîka piştgiriya wê dikin ji bo vê yekê din. Rast e neft ne di nav de ye lê ê din jî girîng in. Heger rêveberiya xweser bi zanebûn û bi dil bi tişt bi çavekî baş lê lê binare tiştên gelkî baş in ku bi awayekî berdewam wê wê sûd û qezenca wê ji bo deverê hebin. Yek jê mesela çandiniyê ku xaleke girîng Amerîka gotiye ez amade me piştgiriyê bikim di riya rêxistinê ne hikûmî de jî lê her wiha di riya rêxistin yanî kampaniyên ê qezencê ku werin li wê dekê weberhênan û istismarê bikin. Ev ava divê ser were kirin ji ber ku herêmeke zîraî ye. Heger ne neft be zîraet jî sektoreke girîng e karkirin. Belê ma. Mesela peydakirina enerjiyê. Mamoste Faysal te dengê min dike? Elo. Bibûre sîrwan nizanim. Na na xem nak. Na na. Pirsgirêkên teknîkî hene. Mamoste Faysal te dengê min dike? Deng tê Aştî? Dengê te xweş tê min. Dengê min tê te. Dengê te xweş tê min belê. O deng li cem min nîne. Ah, dengê te nayê. Deng li cem min nîne. Nizanim wala ev vêca ev ji interneta te ye nizanim ne ji cem min e. Dengê min nayê te mamoste? Semaa jêke. Elo. Bê semaa, bê semaa mamoste dikar bê bê semaa. Deng naçe. Em gihiştin dawiya wê jî bê qey dema me jî nema bi rastî. Aştî bi rastî ber ji bo vê xalê bigîrim serî temam bikim. Bi rastî ev aya derfeteke mezin e. Rast e ne tiştê ku her tişt ew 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 12 sektorên ku tê de ne ew ew tiştên ku hatine xuyakirin ku qanûna Qeyser li vê vê deverê şemil neke Kurd dikare sûdê jê bigirin. Belkî encamên wê îro roj xuya nekin îro sibe lê li ser dema dirêj bi taybet di vê rewşa han de Kurd dikarin sûdê jê bigirin ku bingeheke bunya tehtî li deverê ava bikin. Bi riya van bi riya vê alîkariyê bi rastî alîkarî ku ku tu herêmekê bi taybet gelkî zehmet e û gelkî aloz e di warê qanûnî û di warê siyasî de ku tu herêmekê helbet em behsa hin herêmên opozisyonê jî dikin lê herêma em bêjin behsa herêmên Rojavayê Kurdistanê bikin. Tu ji Sûriyê bê ez ve ez van herêma efû dikim ez ev ev qanûnên Qeyser şemil nakin. Di warê qanûnî de ji bo Amerîka jî ser êşiyeke ku her tiştek were kirin bi çavdêriya bicîanîna qanûna Qeyser bicîanîna van uqûbatan gelkî zehmet e. Ji bo heta ku bigihê derecakê ku biryarek wisa bistînin naxwe Amerîkî pêgirin û û cidî ne ku multezim bin bi awayekî ji awaya multezim bin ku piştgiriya vê deverê di awayê geşepêdan û pêşxistina aborî de bikin. Rastî beşdariya Amerîka yanî derfeteke giring e yan jî ji miletê Kurd re ji çara ji ji kêşeya Kurdî re li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê lê hetanî dawî nayê îstixlalkirin ji aliyê aliyên siyasî ve wek em dibînin îro aliyên siyasî nakokin li hev nakin îro hincet û mehana dikin destê dewletên wek Tirkiyê de ku îro derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bin. Sîrwan dawî gotina me bi dawî bikin fermoka. Dawiya gotin wek wîska din jî min got aliyek bi tenê nikare rêveberiya vê herêmê bike û ji ber wilo heta sibê jî ez bêjim mesela yek helwestî girîng e kêm e. Bi rastî divê em li ser vê yekê her biaxivin biaxivin heta ku aliyê siyasî bigihên qenaetkê ku xelk jî vê yekê dixwazin. Ji ber ku Ev tiştê ku te bîskadin destpêka bi vê programê behsa wê kir ku her carekê Tirk gefeyan dikin ya çavsoriya dikin, nearamiyeke siyasî li herêmê çêdibe. Xelk bi xwe nizanin heta kîjan derecê ez li deverê dimînim, nemînim. Yanî timî ew nearamiya siyasî dihêle ku nearamiyeke civakî û aborî û gelek sedemê wê di çêbin. Dibe sedem ku koçberiya ne di wexta şer de jî her berdewam bi awayekî rojane tevî ku şerê aktîf tune bi awayekî rojane xelk ji Amûdê û Qamişlo û Dêrikê û Hisiça derdikevin û dirin yan Başûrê Kurdistanê ya dirin deverê din ya dirin Ewropa. Heta ku rê li ber wê yekê girtin divê aliyên siyasî çi deselat û çi opozisyon divê li ser wê yekê rawestin ku em Du hev re karin kar bikin. Yani divê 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 ev yek divê ev yek baş zelal bi. Divê ev yek di asta yekê de bij di lîsta Baş. de. Baş, zor spas. Mamoste Fêsal Zat jî dengê min dike? Ha baş baş lêborînê dixwazim Muşkile nîne. dirêk li cem me bû înternet bû ez nizanim yanî ji programê bû sekinî li cem me. A muşkile nîne. Mamoste em gihiştin dawiya bernamij lê ez berî em bi dawî bikin bi rastî ez ê pirsekê ji te bikim û dawî gotin jî ez dixwazim ji te bibihîzim. Pirsa min Devera Sêmalka yanî gelek tê gotin tê behskirin êno Tirkî dixwaze îro Sêmalka têxê bin destê xwe de dixwaze xwe bigihînî wî dergehê ya dixwaze wî dergehî li ber Başûrê Kurdistanê û di navbera Rojavayê Kurdistanê de bigirê dikar dixwaze xwe di riya wir re xwe bigihînê deverên Erebî di cografiya Iraqê de ta karî bê istixna ji Brahîm el Xelîl bikê ew dergehê ku îro em dizanin sûdeyeke mezin li Herêma Kurdistanê dikê. Heta çi derecê mumkin e yanî di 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 nav Vê rewşa dawî de ya navdewletî de yanî ku Tirkiye karibe gaveke wilo bike yanî. Nizanim yanî tiştekî wilo heta niha li cem me di destê me de ku em bibêjin Tirkiye wê karibê rê li pêşiya wî dergî bike ji ber ku bûye dergeheke erê rast e ne fermî ye. Mesela dewleta Iraqê bi navê dewletê hikûmeta Ebadî Nikarîbû wê riyê bigirê û rê nedî vekê û Tirkiye jî îro dergehekî navdewletî ya alîkarî timam yanî hêzên navdewletî timam tê re derbas dibin. Ne wilo tiştekî sehl e ku Tirkiye karibê. Dîsa jî ez dibêjim biryar ewa îro ew deverê me Amrîkî lê ne, Rûsî lê ne. Tirk nikarin nikarin bê wana tiştekî wilo bikin ebeden. Berjewendê dewleta hene her wextî divê em zanibin ne hema her tiştî jî em weke dibêjê em bibêjin na û û filan tişt nabê em zanibin ew berjewendî hene lê berjewendiya mezin jî ew ya me ku em karibin em. Mafê miletê me girêdayê bi çareseriyek siyasî di hundirê Sûriya ve tevahî ser Sûrî ku em karibin bi yek helwestê xurtayiya xwe deynin ku em beşekî sereke ne ji Sûriya re wek netew wek li ser erda xwe wek miletekî em karibin pevra mavê xwe cîbicî bikin em guh bidin çareseriya siyasî ku careke dîtirê em newine piştguhkirin Sûriya paşeroj de. Ew ya sereke ye. Ev meselê Amerîka ne ya Rûsya ye ya Tirkiye ye hingî wextê ku dengê me yek bê ez dibêjim em ê gelekî xurt bin. Em ê hingî ava bikin ku em bira wek Kurdê Rojavayê Kurdistan, em bira wek xelkê Sûrî em têk helwesta me bi aliyê Tirkiye û xerî Tirkiyê de bê. Lê heta niha wê Tirkiye karibê rê bigirê li pêşiya wî dergî yan jî rê nedîtirê vekê ez zehmetiyê tê de dibînim. Berê nebûye nikarîbûn bikin. Di ehdê hikûmeta Ebadî wextê ku Îranî û hikûmeta Iraqî û ya Tirkî timam bi hevdû re bûn wextê meseleyê referandomê îro jî ji her wextî bê yanî bêhtir ew dergeh dergehek navdewletî yanî qîwa dwelî û timam pê re çin û tên newlo sehla girtina wî. Lê di mênê jî em zanibin ewa ku em bibin şirîk Sûriya paşeroj û sînorê wê timamî ji dera heta ku di sêmalkar derkevê hiqûqê miletê me tê de em xwedî rol bin, em xwedî biryar bin. Baş e mamoste yanî me pirs ji te kir û dengê te hate birîn yanî me behsa xeteriya PKK'ê kir ser ewlehiya Tirkiyê ser ewlehiya Tirkiyê her wiha yanî berî çend roja belkî te di dîmena de dît û xwepêşandanek li Kobanê çêbû suretê serokê PKK'ê her wiha alên PKK'ê hatin bilindkirin heta çi radê yanî em dibêjin em dikarin bêjin ino îro wek rêveberiya xwe ser alîgirê wê nake mehana dikin destê PKK Tirkiyê de ku derbasî nava xaka Rojavayê Kurdistanê bike. Heta çi çi radê ew gunehkar in di ber de yanî. Qadiya Kurdî di hundirê Tirkiyê de ya miletê Kurdî bi jimarê xwe bi milyona hinek dibêjin 25 milyon hinek dibêjin sih mixabin yanî jimartinek bira yanî bi rastî nîne lê erdek fereh û miletek ser xaka xwe heta îro ew qadiyayî bi hacetî çareserkirinekê bi awakî awa bi aştiyane û demokratî û îro jî Partiya HDP di berlemanê Tirkiyê de beşdar e û hûn dibînin gelek carî jî di hundirê berleman de vê meseleyê terh dikin. Di bîr û baweriyê baweriyê me de em dibêjin yanî ji wilo xurtir guh bidine wê xebata di hundirê berleman û li ser erdê awayek aştiyane ji ber ku heta niha bi meseleyê leşkerî yanî Tirkiyê bi teqdîra me karîbû xwe bigihêne Kurdistana Iraqê îro li Kurdistana Iraqê derbas dibe di bin navê mesela şerê PKK'ê de waye derbasî Rojavayê Kurdistan dibe giha Efrînê û hat Ezaz û hat Serê Kaniyê û nêzîkî Dirbêsiyê û Girê Spî û Kobanê û îro jî gefê dîtirê dike. Bi Tirkiyê ji xwe re vê pelkê bêhtir fêde jê dike û îro jî wextê ku em tên meselê Tirkiyê û tiştê ku lazim e li Tirkiyê xebat û kar û barê ku li Tirkiyê bê em bênin li Qamişlo û Amûdê û li serê kaniyê û cihê dîtirê bikin, dibê madek di destê geleka ji va kesê ku dibêjin ber leşkerê Tirkiyê derveyî sînor herê, bêhtir alîkariyê bi wan re dike, bêhtir xwe xurt dikin bûye wek meselekê li ser dîayeta wa ya propaganda wa ya hilbijartina em dibînin carekê yek helwestek Kurdî li hundir wê Tirkiyê hebê, xebatek way demokratî silmî hebê, bê xwestin ku Kurdê cihê dîtirê jî parastina wa piştgirtina wa bikin qîwê demokratî alîkar bin bware di seranserî dinyayê û îro jî şepêlek baş di wilo de heye fêde bibê ji vê piştgirtina ku îro xelkê alimê timamî jî bi kurda re disekinin dijî têrolista ji ber ku rolek wa hebû ev timam em dibînin muhimtir e ku bê guhdan ji hinek meselê ku îro li şarê Amûdê ya li Kobanê ya li Qamişlo ya li Dirbêsiyê ya li Dêrikê bi rengekî dîtirê Tirk îstiqlal dikin û êrîşa li ber dikin. Baş e zor spas mamosta bi rastî pirs gelek in. Pirs bi dawî nabin. Me dixwest em helwesta Îranê fêm bikin. Ew bêdeng nemaye li hember va gefê Tirkiyê. Her wiha ev tevgera Rûsyê îro li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de helwesta Rûsyê wê çi bê? Çi girêdana va gefa bi bi derbasbûna Finlanda û Swêdê di nava NATO de ye? Bi rastî pirs gelek in. Dema me bi dawî bû. Ez nikarim zêdeyî wilo dema we bibim. Ez dixwazim heker gotin ne we hebin hûn bêjin kerem bin. Heker nebin zor spas ji we re. Şeva û bimînî xweş kerem ke mamoste tiştekî bêje fermo. Wela ê me yanî ez di vê derfetê ez carek dî spasiyê dikim ji ê ku me dibînin û guhdarî dikin û lêborînê dixwazim ew qutkirina ku qut bû. Dengek me heye wek Encûmena Niştimanî Kurdî em dibînin çareseriya siyasî di hundirê Sûriye de ew e ya ku bibê sereke ku tiştê heyî wek dibêjê di nav me wek miletê Kurd û Sûrî de yanî wê rehetîkê aramîkê çêkê em guh bidin mafê xwe ku şirîkatiya Sûriyeyê paşeroj de ew yek helwesta Kurdî ya ku ez niha jî tekez dikim ser yek helwest em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ti roja me kerem jêr nedanîne carna tê wextê ku yek ailkiyê naxwazê bixê ser aliyê terefekî de dibê her di alî Encûmena Niştîmanî Kurdî heta tarîxa par dayva şeşa de Heyva şeşa wek piştî çend roj dîtirê ew imzekirina ku balyozê Amerîkî û berêz Mezlûm me got em amade ne û ji hingî dew heta niha. Dewsa wê hûn dibihîzin ev binpêkirinê gotibin. Em bînin yek helwesta Kurdî xurtayîke ji muaredê re, xurtayîke ji Kurda re, xurtayîke ku em rê bigirin li pêşiya gefê gotêne ser miletê me. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî kerem li pêşiya me nîn. Yanî yek li vir tesrîhekê bide yek li tesrîha dî Lê li ser erdê her wextî me bi Tirka re têkilî kiriye, me bi Îtîlafê re têkilî kiriye, me bi tefawud re kiriye. Ino em wek Kurd dixwazin yek helwesta me yek bê ser esasekî çareseriyek siyasî Sûriye biryara do do pênc çar se cîbcî bibê di nav re mafê miletê me di destûr û xeyrî destûr de. Ez vê tekez dikim û dihênim. Mamoste te behsa wê diyalogê kir yanî ev her du mehê derbasbûyî de jî me dît şandin Amerîkî hatin û tekez kirin û yek ji Giringiya îdara Amerîkî ew lihevkirina aliyê Kurdî ye yanî heta alî bi aliyê siyasî re hatin kirin hevdîtin li Qamişlo çêbûn bi we re weke Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî her wiha bi Qesedê re bi Rêveberiya Xweser re bi PYDê re hatin kirin û tekîd û tekezî hat kirin li ser ev diyaloga Kurdî-Kurdî lê çima hetanî niha ti gavên din nehatin kirin Amerîka ne cedî ye yan jî Qesedê yan jî ew aliyên garantor xwe didin alîkî yan jî ti Amerîka heta niha ne li cem me û ne li cem ti cihê dîtirê bi zorê tiştek kesekî nekiriye. Amerîka wextê ku hazir bû sala 2020 berêz William Robak çavdêrî dikir û Zahra Bêl û êdî Heta niha jî ê Emrîka ji aliyê xwe de hege ne cidî ba nedikirin. Yanî ti mesleha Emrîka nîne yanî ne di wê derecê zeîf e ku bixwaze ji xwe re leyîstkê bike. Na cedî bû biraya min. Niha jî cedî ye. Êma wek Encûmena Niştimanî Kurdî ti pirsgirêk li cem me nînin ebeden. Em sibe karin ser tawlê rûnin. Ew imza ku mezlûm û Emrîkana kirî bi hevdû re cîbicî bibê. Ew jî cîbicîkirinayê me gotiye ew daxuyaniya ku wa derxistî, rêvebiriyê derxistî sala 2019 Di heyva dozdeha de deman bikin cîbicîkirina ême em amade ne em bikin û tim pirsgirêk li cem me nîne evet. Baş e zor spas spasiya we dikim heta vê derê ku hûn min re beşdar bûn. Se Mamoste Fêsal Yûsif endamê Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûrî herwiha Serokê Tevgera Çaksazî ku ji Hewlêrê me re beşdar bû. Nivîskar û rojnamevan Sîrwan Quço ku ji Washingtonê me re beşdar bû. Zor spas ji we re ku hûn beşdar bûn. Dixwazim destxweşiyê li we jî bikim hûn kesê ku li me temaşe bikirin, li me temaşe kirin zor spas ji we re. Heta nî mijareke nû, xelekeke nû li ser Yekêtî Mîdya ez Aştî Tîşê we re bûm bi xatirê we.